Bira me hemî rêk bi kar înatin bo dîtina mamosta Avestayê lê çi rêk ser neketin. Min hizreka cidî da hey bes ev hizra min û kem min hey dê bi rêka romanê dengî bidin lê pa heke rêkê bidine me em bişên romanê dengî lê bin dê gelek baş bidin. Bo nimûne cihekê hey asê ye ne xewas çê ji te xwe ne em şên şoka berdinê ne çi rêk naçidê îlle rêka romanê dengî ew jî dê çend masiyek Heke masî dewrûbera dindek masî mirin bes pa bi zorî namirin di her kitek mirin dirice. Ev rêka nû kem heyî mesela bo nimûne berê xwe bi kar nêzîk e nêzîk e. Bo nimûne berê xwe bi heke cenaze li vê rema bi asê tu bînî ev e jî bila ez vê radikim tê dikey çawa berê xwe bi hê mesela ev ê mayî bin kevirî ke tê dikey çawa berê xwe bi ev e ew rêka heye roman rêka romanê bike ev e têst e em ê vê têstê bikin ka tê çawa bidin. Bes paxtin. Evî jî ser negirt. Bina dî ve paxtin lê xwe berê xwe tê ev qavêga na pak binê avê de. Av dike hete fitîlê tamir lê xwe heke romane bit êk û êk dê cih li dîwê gavê pak tê paqit evê avê berê xwe tê. Heke vêga serkê berê xwe tê. Heke vêga ava hemî bişilqit hê Berê xwe bixe nîzîke, nîzîke. Berê xwe bi çawa bidê derê xetin, berê xwe bidê careka dî. Heke vêca bi ava wisa bid, heke vêca av ji xwarê veke tê ji baş desekê derkev, berê xwe bidê vî rexî jî derkevê bibînî. Hê wisa hê te dît dê derkevit vêca çi rêkê ma bitin. Heke vêga ava çendî bi asê bin van kevra de hema ava ji bin de rabî mesela zibro çî bi dewran çî bi mesela ava xwar wisa quwet bi ser ket yan ji quwet çû xwarê te dibê te navê çend mîn bi asê dê ser av keve de xwe tu çilêkî di her di çawa bi dê ser av keve de nîne ku mîn te dûr bêrê be. Vêga ev taqtaqika min ke mîna dî ne ferq lê bareke ferq ba dawê gavê ser av xistin. Mexsed çi tişt e vê taqtaqikê? Bes av rab be. Tê dikey çav ca romanê dengiyê tey heke tu belkî nêzîkî wan ciha bikeve di mesela 20 metra jî nêzîkî bikeve mala bes wê avê xirê rab dike. Ez xwe dîna ve baştirîn hizre nûke em bikar bînin.